Merheba ji we re temaşevanên delal, ez îro dixwazim ji we re çîroka Seydayê Mele Îbrahîmê Mixakomê bêjim. Seydayê Mele Îbrahîmê Mixakomê melakî me yê kurdekî me yê gelekî qedirbilind bûye. Min nêdît bavê min ê rehmetî û yanî kalên welatê me behsa wî dikirin, digotin deşta Mûşê de melakî gelekî naskirî bûye, yanî bi tabîre gel meşhûr bûye. Îja te melayê me yê berê qeydê niha were potê bi utî li xwe nedikirin û qerawêta nedikirin stûyê xwe û xwe nedixemilandin. Şaşika wan serê wan bû, eva wan ser milê wan bû. Gelekî wan havînê jî pantorê xwe dikirin ber gora ji bo xatirê delingê wan qirêj nebin. Teqwatiya wan zêdetir bû, ez dikarim wisa bêjim. Îja Mele Îbrahîm pirê ku meşhûr bû walî Mûşê rojekî dibêje ka ewî melayê ji me re bîne werin ez bibînim ev çi çeşt mela ye ew xwesa xel behsa wî dike. Dibêjim baş e rojekî çarşiyê de diçe bi ereba xwe ve ji mala xwe diçe daîra xwe şofêrî wî jê re dibêje dibê walî paşa aha ew însanê ebalekî serî wî diçe Mele Îbrahîmê Mixakomê ew e. Divê na na divê erê were. Ê divê hema anons bikin bira polîs bigirin bîne were. Anons dikin polîs digirin Seyda Mele Îbrahîm dibin diçin. Ew jî di wê arê de gazî miftî dike. Miftî bi xwe jî kurd e û yanî feqîyê Mele Îbrahîm tê hesibandinê. Ji miftî re dibêje miftî efendî min melekî kurd hanî hatî ko hinekî tişta jê pirs ke dizane yan nizane. Miftî dema dikeve hundir Mele Îbrahîm li piya sekinî walî jî ji xwe cî xwe rûniştî nigê xwe avêtî ser hevdû. Miftî çi destê Mele Îbrahîm paçî dike divê walî paşa misafirê me bide rûniştandinê. Divê nana tişt nabide melekî kurda ye çi dibe bira bisekine li piya. Divê Miftî Efendî hera jê çend tişta pirs ke eva rast melaya alim e yan navî bi derewa derketiye. Ew qasa din Mele Îbrahîm meşhûr e. Miftî dê Walî Paşa min efû ke divê hedê min nine ez ji Mele Îbrahîm tişta pirs kim û îmtihan kim. Mele Îbrahîm alimek mezin e. Nabe ez jê tişta pirs kim. Kultura me de pir tiştek ters e, çewt e. Yaw divê pirs ke hela dizane yan nizane. Divê Walî Paşa Mele Îbrahîm mela ye. Ez nikarim tişta jê pirs kim. Ê divê tu nizanî ez ê jê pirs kim. Ê divê Walî Paşa tu zanî. Divê Mele Îbrahîm şertî Îslamê çend in? E walî bi xwe cahil e. Cahil nebe meriv ji alimekî vî tiştî dipirse, em zarê heft salî dipirsin şertî Îslamê çend in. Ew jî ji Mele Îbrahîm dipirse. Debêje divê Xoca Efendî şertî Îslamê çend in? Mele Îbrahîm dê Walî Paşa şertî Îslamê yek e. Divê çawa yek e? Ê divê sewm û selat li cem te tune, li cem we tune. Ê divê hec û zekat jî li cem min tune, ez feqîr im lewro nedikarim herim hec, nedikarim zekatê bidim. Tu neheta bidim. Çima? Dimînî yek kelîmeyê şehadet. Walî tu manekî nade vê gotina wî. Ê divê baş e baş e ka tiştek din ez ji te pirs kim. Şertî îmanê çend in? Divê şertî îmanê sisê ye. Yek, meriv şewqe bide serê xwe. Dudu, meriv eskerî kiribe. Sisê, nasnama tirka di cêva meriva de be. Walî dizvire ser miftî dibê heyra te ji min re pûviya însanekî alim e, tu tiştek nizane, ev çi tiştê tewşo mewşo xeber didin. Miftî dibê walî paşa tu xêra xwe îzin bide bira here em paşê biaxivin. Dibê temam viya bibin herin. Polîs dikin der, Seyda lê dixe diçe. Ji miftî re diya ev tiştekî nizanbû ev çi bû? Şertî Îslamê pênc in dibê yek e. Şertî îmanê şeş in ez jî dizanim. Ew alimê wan dibêjin nizane divê sê heb in. Mana viya çi ye? Her sê jî şaş dibêje. Miftî divê Walî Paşa. Divê ewî pir bi mane tiştekî got. Ewî got hûn divên em Misliman in lê hûn Misliman ninin. Ne hûn rojî digirin ne hûn ji Xwedê re serê xwe datînin secdê. Hec û zekata we ji xwe tune ye. Bi dev û xelqê dixapînin divê ne em Misliman in. Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ew qas e. Yanî ê ez jî feqîr im. Ez nikarim herim hec, malê miştin ez zekatê bidim. Çi dimînî? Kelîmeyê şehadet tenê dimîne. Waw divê wellahî ew tiştekî pir xêrî gotî ha. Yani ew resme ji min re gotî tu ne Müslüman î. Divê belê, aynî wisa bû. Ê lê divê şert îmanê çima wisa bû? Divê şert îmanê jî divê li cem we yek gerek meriv kemalîst be. Şapka bide serê xwe mana wê gere meriv kemalîst be. Dudo gere meriv eskerî kir meriv eskerê kemalîsta be. Sisê jî gere nasnama meriva Tirk vên kîmlika meriva a dewleta Tirkiyeyê hebe. Wextê ev hesê şertan hatin cî li cem me Mislimanan, ehlê îmanan, tu kêmasî di îmana wî îslamiyet xwe de tune. Wextê ji van hersiyana yek kêm be eva tê tê wê manê ku îmana wî jî tune, Misliman jî nine, însan jî nine. Te îja fehm kir Walî Paşa? Walê du ya Xwedêkirî tu hatî me zû kir der ya evî gelekî çêrê pîs me re bikirina. Xwedayê Teala rehma xwe, heza rehma xwe li ê qeydê Seydayê Mele Îbrahîm bike, li wî jî bike. Gelekî alimê me yê wisa baş hebûn, ji me re gotin û sohbetê wan ê pir bi nukte hebûn, mixabin niha wefat kirine. Înşallah Xwedayê Teala li dinya wî ya li cennetê de me dikîne hevdu, bimînin xêr û xweşiyê de.